Birêz Serbest Mistefa Amêdî şarazayê hilbijartinan û serokê berê Komîsyona Bilind a Serbixwe Hilbijartinan Iraqê bi wekî rastî xwe ku ji Duhokê digel me de ben behs kîn. Birêz Serbest gelek spas ku hîn gel me de ne. Ez ji vê axiftina serokê komîsyonê em hema dest pê bikîn ku dibêje baştirîn hilbijartinê yên vê carê bûyîne ku ev ji noto duyê were hilbijartin têne encam. Dîtina we hem weke şarazayê hilbijartinan hem weke serokê berê komîsyonê jî. Baştirîn hilbijartin bîne û bo çi? Belê spas bo hên berêz. Belê ez şên bêjim ta radekî baştirîn hilbijartin bûyne. Çunkî sal bo sal komîsyon karê wê berev başiyê çîtin û her hilbijartinekê bi xwe hindek dersa û fêr dibîtin ji hilbijartinê di berî wê. Ve dibîte egerê hindê ku karê xwe berev başiyê bibin we dîsa ev hilbijartine em şên bêjîn jimara dengderêt wê û jimara bazinêt wê kêm bûn bo komîsyonê asan bû kontrol bikin û heta jimara layenên ku beşdar jî bûyne kêm bûyne. Ev rêkarê nûke hatîne bikar înan hema rêkarê sala 2023 bûyne. Ku bi hilbijartinê di parêzgahên derveyên herêmê bi kar anîne û li Kurdistanê bi nisbet Parlemanê Herêmê Kurdistanê êkem car bûn. Lê ne êkem car bû li Kurdistanê bi kar bên çimku me 2021 jî hebûn ya Encûmena Niwêneran, 2023 jî me bû penahinda hebûn ev ê li Kurdistanê ya kincî bûn. Gelek baş e. Têbîniya we yan jî komenta we li ser wan aliyên siyasî çi ye ku dîsa jî girêdayî proseya hilbijartinan yanê rexne dikin bêjin tezwîr hatiye kirin. Yanê hîn weke şaraza we çavdêriya hilbijartinan jî kir we zanê çawa bi rê ve çû hîn jî nûke şedê bo yekê din ku heta radeyekî geleke baş baştirîn hilbijartin bûye. Ew aliyên siyasî ku li destpêkê digotin çi cara tezwîr neşê bi vî awayî bête kirin van amîrên pêşkeftî Lê piştî encam diyar bûnî ew ne razî ne, dîsa jî çûne ser axiftina xwe ya berê. Komenta we li ser wan aliyên siyasî çi ye? Mafê her layenekî ye dîfrê karê yasayê danan li wextê prosê hilbijartina birêveçî ti skala pêşkêş bikin ku me dît 189 skala hebûn. Ev gîrûbûna encamê ku dibêjin yê kamil jî eger ew bûyne heta biryar di wan skala de ye ku çi ji wan nebûbûne skalayê sor hemî yê zer bûn ku têne redkirin û yê kesk bûn jî ku vekolîn tê de tête kirin pêtileyanê tenzîmî ne bi wan fermanberan bi wan hêzên emnî bi wan dezgehên ragihandinê yan çavdêra eger muxalifek kirbîtin. Ve dîsa ew 26 mihetet wan jî wîzgehêt wan jî hatîne pêşkêşkirin. û li piştî evro ku me dît dê babetê tana dest pê ketin. Tan jî beramber dezgehekê taybet in ku ew jî dezgehekê qezayî ye. Yê qezayî întîxabatê sê dadwerê mehkeme temîz pêk têtin. Û ew birya ku dibêjin ew biryara ew dadgeh den Biryareke kotayî ye, çi ye ku dibêjin nahête mumkin nîne bihête îstînaf kirin. Lê nisbet proseyê hilbijartina li nav wîzgehan prosekê gelekê baş bûye. Rêkarê ku di yasayê de hatîne encamdan wek xwe hatîne encamdan. Rêkxistina teknîkî bo wan hilbijartina ku dibêjin dîsan ya baş bûye. Lê xalek heye em divêt wê hemî em hemî bizanîn. Her hilbijartinê jîngeha nav xweyî ya nav bingehê di dengdanê komîsyon ku dibêjin berpirsiyar e ji vê. Lê yên derveyî wî bingehî hemî layenê dî berpirsiyar in. Eger hilbijartineka pak bîtin ne bes komîsyon e, pêş hemiya layenên siyasî ye û hêzên emnî ne û dezgehê dadweriyê ne ku heya qezayî dihêtin û dîsa dezgehê ragihandê ne dinê ne û dîsan çavdêr in. Ev hemî berpirs in ji babetê ku aya hilbijartineka pak û pêkert bû. Jînga derve me dît vê carê pêtir çemî carê dî xitaba îlamiya hindek layena û zorbe layena bes xasatan hindek layena geleka tund bû. û dîsa fişar li ser dengdera hebûn bi her şêweyekî jî ev eve ya berdewam bû li gelek ciha me bi çavê xwe dîtin Cihê daxê bû li dengdana taybet jî ya giştî jî rêk da wan hêzên emnî rêk da dengderî mobayîla xwe bete jûr ve û dengê xwe wek ku dibêjin bihêtin wêney bo bigirîtin. Ev hemî fişar bûyne ema nav bingehî û nav wîzgehê rêkarê komîsyonê gelek tund bûn ew jî ne rêkarê tenya komîsyone yasayê hosa Afrîka danayne çimku Sal bi sal layanên siyasî cihê daxeye geleka şiwa ku cumhurê we tête xwarê, dengderê we tête xwarê û ev e dinya siyaset e. Guhorîn ser mîzacê dengderî têtin çawa ser mîzacê bikirî têtin wextê tiştekî bikirî wesa bû siyasetê jî. Ev e bîte eger hindek ku komîsyon we re kar tund danîtin da ev babete nebîte cihê gumanê û eger cihê gumanê jî bîtin mecalê tane lêdanê hey. Em bîne ser qonaxa tane lêdanê, tane lêdanê. Di van sê roja de ew aliyên siyasiyên netrazî çawa dişên taneyê li encama bidin, ji çi aliyekî ve dikarin û divê çi li ber destê wan be heta taneya wan a, tana wan a bête wergirtin ji aliyê komîsyonê ve. Bê ku du hemî tandehê ne wergirin. Çimku layê şeklî eke tu wextê xwe de hate pêşkêşkirin û ev layanê pêşkêş diketin zerermendek bî çi kandîd bî çi layanekê siyasî bîtin yanî nûke dengderî yan dezgeheke ragihandinê yan çavdêrekî bû nîne bes van sê layana layanê siyasî kandîd û Birîkarên wa ku li şileyanê qanûnî mixewilêt wan ev e şên tanê bikin ve layê şeklî demî ne wergirin. Layanê dî li her hizbekê û her layanekê her kandîdek jî bihêtin eger daxwaz ketin komîsyon dê li ser bazina wî CDyekî yan hardekî detê hemî datayê ti roja dengdanê tê de hene li ser wê bazinê we dîsa wênêt hemî wan wereqa jî tê de ne. Yanî eger ku xelkek bêjît walla ev denge bo me bo nehatiye hesêbkirin, ev denge yê sîn mîne li hizba ba bo kiriye dal, ev hemî dê li ber çavêt we diyar bîtin, tivêt wê gavê ew delîlêt pêşkêş dikin. Wêne bin û wekû dibêjim data bin û yan jî li wîzgehekê dibêjîn min kandîdekî yan hizbekê sed dengê tînayîn û yê dibîne deh deng ew ê gayê eve ye. Eger ne dadgeh yan jî heya qezayî dê nîne va zorbeyê here zora red ketin. We hebûyne li hilbijartinê di pêşiya li hilbijartinekê 745 tan hatine pêşkêşkirin. Lê bi tenê çar tan nehatine ku dibên muesir bûn û biryar li ser hate dan û biryara wan jî muxalifî biryara komîsyonê bû. Yê dî hemî hatine redkirin. Ev ev rêkare yasayê ye ku dibêjin rêk bû danaye ku da hemî layanên beşdar bin, mutmain bin ku ev hilbijartine Eger komîsyonê bihêt û xeletiyek jî kirbîtin, layanekê dî hey ser wê re ku ev heya qeza ye, şêt biryarê lê bidet û biryarêt wê jî dîmahî kin û çi rêkeka dî nîne îstînaf li ser bête kirin. Behsa piştî qonaxa tanelêdanê jî bikîn, edî encam yek alî bûn û dadgehê biryarê li ser da ku her aliyekê kursiyên wê çend in. Qonaxa vekişandina aliyên siyasî yên behsa vekişandinê ji perlemanê kirîn. Wî demî Gorankarî dê li nava perlemanê de çi bin yan jî dê komîsyon biryarê de ka dê çawa gorankarî ser kursiyan yan jî hêza aliyên siyasî de bêt? Bi çi awayekî dibe? Dadgeh Dadgeh biryarê li ser jimara kursiya nadetin. Biryar dê dadgeh yanî dadgeh biryarê li ser Ku dibêjin wata nadetin. Eger hatibû piştîngî gorankariyek bihête kirin di jimara dengan, jimana kursiya de divêt komîsyon piştî fetra tana xilas bîtin bi biryareka xwe wan encamê dîmahîkê pesind biketin we piştîngî binêrîtin bo perlemanî û bo serokatiya herêmê. Li vêre eger layenek beşdar nebîtin yasaya diyar kir, yasaya ku dije hilbijartinê di Parlemana Herêm Kurdistanê ku diçine ev kesê dîf re hatîn yanî ku kî ne her heman lîst de lê eger ew jî beşdar nebin çimku biryara layenekî bît her beşdar nebîtin wê gavê diçine layenekê dî. Ku li dîf sîstemê hilbijartina bêne baqî li eqwayê wa ma bîtin dê ew çine cihê wa. Lê li vêre biryar ya kê ye divêt wê gavê piştî heyvekê eger hat û sînd nexwar ku Parlemanê Herêmê dawa ji komîsyonê biketin ku ev layanê dî ya ku dibêjin kî ne ew dê wan nava û li dengê wa dê bo virêketin. Şinî derekê bêtin bihêne nav parlemanê û sîndê bixwin. Yanî ev biryare kêşan û nivekêşanewa ne ya dadgehê ye û ne ya komîsyonê ye dê li parlemanê bîtin. Temam. Gelek spas berêz Serbest Mistefa Amêdî, şarezayê hilbijartinan û Serokê Berê Komîsyona Bilind a Serbexwe Hilbijartinên Iraqê payekî rastexweş di wekî di gel me de bûyî. Spas.